Zaxo kanîka hunerî ye û hunerdost û hunermenda ye. Zaxo bajêrê Erdewanî û Eyazî û Ebdulwahidî rehmetê Xwedê li wan bite bajêrê wan e. Bêguman ev rûke peymangeha viya ya ehlî beşê hunerê ciwan ku sê beşa bi xwe vedigirtin. Peymangeha viya ya taybetê hunerê ciwan, muzîk, dîzayn, şêwekarî. Ev rûke me çalakiyekê berhev kirî ku sala êke peymangeh het xwe dibînitin bajêrê Zaxo de ku çalakiya me pêk dêtin ji pêk dêtin ji beşê muzîkê ku qutabiyên şiyan nîşandana şiyanê nîşandana şiyanê qutabiyên muzîkê ku gotina çend strana û jeyna çend aletê muzîkê. Bêguman Peymangeha Hunerê Ciwan pêdiviye bo Zaxo. Çi hikûmî bi çi ehlî bitin giringiyeka taybetê hey bo Zaxo. Û ya me ya ehlî ez bar nakim wê feraxê pir bikitin bişêtin duristî mafê Zaxo yê hunerî eda bikitin. Belê pêdiviye ev qisme jî û hikûmî jî zêdetir bê giringî pê bête. Wellahî huner gelek gelek tiştekê gelekê muhîm e û bi taybet dibêjîn muzîk, muzîk ku meselen di bajarê Zaxo de em bînîn me wek peymangeh wek cihê fêrkirina muzîkê cih me gelek kêm ê teyn. Yanî cihekê peymangehek ku di Zaxo de hebît bi taybet yanî dibêjin bi bajarê Zaxo çiku nebûna wê gelek ferax peyda kiribû di bajarê de. Ez bînim hebûna peymangeheka wekî ya muzîk bît, fêrkirina muzîkê bît, fêrkirina hunerî bît. Ez bînim rewşenbîriyeka geleka zêdetir dê di bajarê de peyda ket û ser çîneka civakî dê gorînê gelekê mezin ez bînim dihêne dihêne dîtin. Bi rastî huner tiştekê gelek giring e di hemî biwarê jiyanê de, bi hemî şêwa ve, bi hemî jiyanê ve girêdayî ye û her wesa bêguman hekî kesek pişkeka hunerî jê bigirît Kewate bi heza xwe hilbijartiye û heza min bo vî beşî wel min diket ku berdewam bim tê de û pîviya hindê ku kij jî tê de berdewam bin û bi ser bikevin.